Salên dawî de hejmara jinên ajotvan di trafîkan de zêdebûn lê li bajarê Kurdan di trafîkê de gelek jin rastî zordestiyan tên. Tevgera Jina Azad TJA beriya çend mehan kampanyek da destpêkirin bi navê ji bo veguherandin û azadiyê tu jî rabe. TJA û komelên jinan li Amedê ji bo helwesta ku jinan di trafîkê de naxwazin çalakiyek protestoyê derxistin. Bi dehan jin li çerxereya Dinyayê alsereya 75 metre gihîştin bahev û laçikên rengxemrîn li eynîkên erebê xwe girêdan. Konvoyek çêkirin û li nav bajêr bi dilîliya sayarên xwe ajotin. Suna gün doğdu, ajotvana otobêsa şaredariyê û dibêje şofêrên wê dixwazin şofêrên jin bitirsînin. Lê rê ne tenê ya mêran e. Salê pêşî me zorî pir dikişande. Zilam pir diqeherîn erebê me zî me de ajote pir diqeherîn. Em me sıkıştırmıştık, me ditirsînin, dibên ew ê ji me bitirsin, em çuqa wan bidin alî, em wan bitirsin, ew ê vê ewkê xwe bikişînin, dê em natirsin. Yanekê hîn bûn, elîmî ew ji me ditirsin, em çuqa pir bin, ew ê da ji me bitirsin. Em jin, em gek hinkî bi qawet bin, bi cesaret bin. Parlamentera HDP a Amedê Saliha Aydeniz jî digel jinan seyra xwe ajet û dibêje digel qada siyasetê hemî qad weka qada mêran tê qebûl kirin lê jin li her derîne. Her tim yani çawa duê siyaset karê mêrane aborî karê mêrane perwerdehî an yani ji bona xebatê dervayî hemû tê zanin ku karê mêrane vê tê zanin trafîkê de zî her tim jin hemberê astengiya dibînin hem tim jin ji bona vê zihniyeta zilam trafîkê de zî jin her tim hemberê tundiyê dimînin hemberê şiddetê dimînin ji bona va tundî û şiddetê algiyekî were çêkirin ji bona vê konvoyê me derxist îro em li ji vir hetanê tesîslere ji tesîslere hetanê heftû pênca ji wê zî hetanê car vira em ê konvoyê bi ewkê kurdaleyê mor û bi ewka slogana ji bona veguherandin û ji bona azadiya jina tu jî rabe ser piya ser vê ewkê em ê vê konvoyê derbixînin. Jinên ajotvan bi konvoyê li Çar Aliyê bajêr bi hev re seyareya xwe ajotin paşê vegerên ciyê ku dest pê kirin û bi tilîlî û dirûjman çalakiya xwe bi dawî anîn. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.